Taybet jî li Duhokê û girtina xurtan û çalakvanên sivîl û rojnamevanan ji aliyê asayîş û hêzên ewlekariyê ne parêzgeha Duhokê bo gotûbêjkirina vê yekê niha bi awayekî rastexwe Elî Ne'met rojnamevan li stûdyoyê me li Zaxo bi me re ye. Di heman dem de Helkeft Îdrîs çalakvanê sivîl li Duhokê me re ye. Ev demê hewa baş li destpêkê çima cem Helkeft Îdrîs ku çalakvanê sivîl e li stûdyoyê me li Duhokê me re. Ev demê te baş kak Helkeft, kak Helkeft boçî niha li vê dawiyê bi taybet diyardeya girtina Rojnamevan û çalakvanên sivîl li Duhokê peyda bûye. Ev demê te baş demê hemî bînerên kanalê asmaniyên Artî baş. Ev rastî jî diyarda girtin yan desteserkirin yan berzekirina çalakvanên sivîl yan jî bêjîn kesên ku dîtineke azad heye yan azadane diaxivin li Duhokê tiştekî nî nîne belku tiştekî kevn e berî nûke jî hebûye. Ne tenê li Duhokê belku li hemî bijîn parêzgehên Kurdistanê heta ku Kurdistana Bakur û heta ku Rojava û heta ku li hemî parçeyên Kurdistanê hebûye. Ez evê yekê du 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 şêwaz hene yan du egerên wê hene. Egerê yekê girêdayî Aliyên êm nahiyê ye egerê du girêdayî xelkekî yan bêjin wan çalakvana yên ku hîne desteserkirin. Mixabin Belê kak Helkeft aye ev çalakvane ev rojnamevane metirsiya wan heye li ser rewşa ewlekarî rewşa siyasî herêma Kurdistanê metirsiya dirust kirin ji ber hindê tine destserkirin. Bibore ji rastî nizam dengê te duristî nahête min lê Heta nû Belê, pisyara me ew bû kak Helkeft, te amaje pê yekê kir ku rewşa ewlekarî û rewşa siyasî aye destserkirina van xortan, van rojnamevanan, van çalakvanên sivîl ji ber hindê têne desteserkirin ku metirsiya wan heye li ser rewşa ewlekarî, li ser rewşa siyasî li Duhokê. Nexêr ez nabînim ku hîç metirsiyek yan ew gotinên ew dibêjin yan ew postên ew belav dikin yan ew tiştên ku ew sera têne girtinê Hîç metirsiyek nîne bo asayîş yan bo îmnahiya neteweyî yan ya bajêrê yan ya kesî û heta dûmahîkê. Lê min wekî berûneke gotî du alî hene ku ev bûyere dihête rêdan. Aliyekî girêdayî wan kesên sivîl e yan wan kesên çalakvan e, aliyê duyê girêdayî aliyên îmnahîdar e. Mixabin di dîroka partên siyasiyên kurdî de hîç carekê Asayîşek asayîşeka neteweyî nebûye belku asayîşeka hizb asayîş asayîşeka hizbî bûye çi partî bit çi êketî bit çi PKK bitin heta ku her her hizbeka bûye desthilatdar û asayîşek çêkirî asayîşeka hizbîya çêkirî eger te bibînî eger jêr asayîşek navê asayîşa neteweyî bitin bibîne Rojava PKK li ser navê asayîşa neteweyî kadrên partî digirtin bibîne asayîşa partî li ser navê asayîşa neteweyî kadrên PKK digirtin û li Silêmanî her wisa û li hemî parçên dî her wisa. Dê eve ji eve bêjin heger asayîşeka neteweyî bitin hîç pêdivî bi girtina kesekê nîne ber ku karekê gelek meztir û pîroztirê heye li dî vê biçitin pêdivî naketin xwe bi gencekê ve mijûl ketin sera postekê yan sera wêneyekê bihête girtin. Du, ev kesê têne girtin jî min hîç carekê nedîtiye keseke rewşenbîrekê gelekê mezin kesek sera romanekê yan sera filmekê sînemayê yan sera şanoyekê yan sera gotareke gelek pêz hatiye girtin. Tu dibînî ku ev kesên hêne girtin jî gelek ji wan hatine paldan Gelek cara bo meblexekê pareyê hatine paldan postekê bîne xwarê. Gelek cara bi bi tiştekê hatine îxrakirin tiştekî bêjin ser şaşa televizyonekê. Yan gelek cara redfi'lê ji kadirekê partî yan her kesekî dê dîtiyê bûye eger e ku biçin tiştekî bêjin dijî partî. Bo nimûne ez bêjim berî demekî kesek hate girtin bo min gelek mereqî çûbû ku ez bizanim ev kese bo çi hatiye girtin. Ez gelekî musir bûm helwîstekî werbigirim bo girtina wî. Piştî ez li Facebookê wî min berê xwe dayê min hindek post dîtin. Bi rastî gelek sinêleyî bûn. Min hindek poz dîtin gelek tundrewî bûn di aliyê dînî di aliyê îslamê de. Yanî min dît ku ev kese şayisteye mirov. Lêpirsînê ser biketin sera wa postên dînî. Lê mixabin ne sera postên dînî hat bigirtinê, sera postekî dî hat bigirtinê ku çi girêdan bi asayîşa neteweyî û çi girêdan heta ku tiştekî siyasî xurt jî nîne sera bihête girtinê. Belê. Ka çawan Kak xelk Elî, di belê gotin û Kak Elî, kiryarên me xwe de cem yan Kak Elî bêjin ev piştre dê me kesên cem te. sera Belê. babetên siyasî dihêne girtinê di sinêle ne beramber ew Belê. aliyên girin jî heman sinêle ya tê de heye ji ber ku eger ne Babetên gelek girîngtir û mijarên gelek girîngtir hem bo rewşenbîrayên heyîn ku li dî bibçin û li ser binvîsin û qurbaniyê bo bidin eger wê gavê bibine qurbanî jî dê qurbaniyên şayîste bin. Hem dîsan bo aliyên asayîşê jî babetên gelek girîngtir û û mijarên gelek girîngtir û û tiştê gelek neteweyîtirê hel dî bibçin şina ku bihên li va babeta bi azirîn û xwe bi wan kesan ve mijûl bikin. Belê kak Elî, kak Helkeftî amaje pê yekê kir ku ew kesê têne girtinê ji aliyê asayîşê ve têne girtinê û asayîşe jî Asayîşeka hizbî ye ne asayîşeka netewe ye. Aye tu digel wê dayî ku parêzgeha Dûkê asayîşê bi kar tînîn tên bo tesfiyatên hizbî an jî bo girtina devê xelkê ku li dijî aliyekê siyasî ku desthilate li wê deverê kar dikin. Belê kak Hekar spas bo şaşa kenarê nartî. Rastî ez destpêkê cenabê kak Helkeftî bi xêrhatinayî jî dikim. Destpêkê wekû asayîşa hizbatî bit an asayîşa Kurdistanê her ji Zaxo heta Xaniqînê ez fexr û şanaziyê vê asayîşê dikim ku ev asayîşa evroke ev Ê minahiye berqerar kirî li Kurdistanê. Heta nûke ev bînim ev parça henê parça Kurdistanê take parça Rojhelata Navîn da ê minahiyê bi xwe vedigiritin. Delîl jî bû hindê ku li her çar parçê Kurdistanê xelk aware biye qesta vê parçê dikin. Her ji Rojava. Belê. Belê kak Elî, çêrbîtin ev asayîşe devê azadiyê bigrîtin. Nehêlîtin xelk bi azadane baxivin, îzaaca xelkê biketin ku li torên Facebookî reya xwe bi awayekî zelal derbixin yan jî kabirek bî li rêxraweka ya civaka sivîl axiftinekê biketin ev asayîşe li dijî wan kar biketin û û destê ser biket. Tu digel hindê? Kak Hekar, ez bi xwe jî rojnamevan im. Lê Karê rojnamevaniyê hindek kesê tên evroke îstiqlal kirin bo babetekê kesayetî yan jî teşhîrkirina civakekî yan jî teşhîrkirina xêzanekê evroke asayîş dê wî kesî desteser kir ku belgeyê tên ku vî kesî teşhîr kirî ji ber alekî ve çinkî rojnamevan e. Dê bitin wekî dibêjin her tertera ragihandinê û du ragihandin mezin kit û yan jî aliyê meselen ez ê xwe bêjim ez partî me min xeletiyek kir asayîşekê ez girtîm hevalêt min dê vî tiştî mezin kin û babet ew nîne babet her kesek ji me rojnamevan bi çi bit mesûm nîne ji gunehê dê her gunehekê kitin bi cal vêrê wextê kesek gunehekê dikitin kak hekar Ez rojnamevan qabilî gunehê ye, qabilî xeletî ye, wextê xeletiyê dikitin asayîş bêguman dê îcraate wergirin, îcraatê qanûnî ez nabînim li Behdînan yan jî li her cihekê dîtirê min nedîte çi aliyên siyasî peywendî bi dadwerî kirî gotî evî kesî berde yan vî kesî bigire. Lê ez dibînim li seranserî Kurdistanê heger ez nabêjim Tam azadiya hey. Lê li Silêmaniyê heta Zaxo hindek cara xuroqat tên kirinê, ez bijim xuroqatê efewî ne derheqê rojnamevanî de tên kirinê. Lê heger bêjit li Duhokê rojnamevan tên girtinê, wekî dibêjin boçî li Silêmaniyê wekî dibêjin wekû hindekê dibêjin bilindahiya derbirîna azadiya kesayetiye Lê li Silêmaniyê baştirîn qenalê Kurdistanê ku tu wî zemanî de kenalê kenalê we bî ku NRT bî demekê kurt de hate sotin li ber min eve mezintirîn tawana derheqê rojnamevaniyê de hatî kirinê. Belê kak Elî bes di heyama du mehan de û bi taybet di vê mehê de zêdetir ji çar pênc şeş kes ji çalakvanên sivîl ji rojnamevanan hatine destserkirin û heya niha Kes nizanite bi çi bi çi şêwe hatine destserkirin û û li kî ve ne û gelekî ji wan jî bi bê haydariya dadwerî ew kes hatine destserkirin û li asayîşê ne. Aya tu digel vê hindê ku asayîş bi awayekî serbixwe xelkê destser biket? Kak Hekar, belkî ne tenê 4-5 kesek hat bin girtinê. Lê belkî pitir kesan hatine girtinê sera gelek tuhmetê dî yan sera gelek babetê dîtirê nê çi ev çend kesê em bijîm tiplên desta çinkî rojnamevan in belkî pale jî hatine girtinê belkî cotyar jî hatine girtinê sera hindek kesê Belê belê ez li vêrê nabînim ku çinkî çalakvane yan rojnamevanê siyasî ye hema çi bikitin dê kitin ne. Hindek prensîbê demokratiyetê yê teyne li her welatekî ew jî parastina asayîşa êmnahiya asayîşa netewî ye. Nabitin her kesek ji me wan xeta dabezînitin. Tu bi dabezînî jî nabitin tu bêjê wela demokratiyet e û ev dijî dijî Derbirrîna kesatî ye, derbirrîna kesatî nîne ez evroke teşhîra kesekî bikim û ragihandin jî evroke jî ez daxwazim bo vê qonaxê ragihandina me. Belê kak Nehmet tu digel wê endeyî ku duh çalakvanekê tevgera Goran ku wêneyekê kursiyekê li ser tîşertê wî bû ji aliyê asayîşê ve hatiye destserkirin û heya asayîşê jî ew piştrast kiriye ku hatiye destserkirin aye Wî çi gunehek kiriye ku wêneyekê kursiyekê li ser tîşertê wî bîte? Kak Hekar, bawer neke ku kesek sera sera wêneyekî li ser tîşêrtekî bitin desteserkirinê ku ew ne bitin teşhîra neteweyekî bit yan teşhîra ayînekî tu wî wêneyî Çi teşhîr tê de ye kak Elî? Belê. Ez min ageh li vî wêneyê nîne ku ew wênê li ser tîşêrtekê hat bi lê kê kê îsbat kire ku ev kesê henê ne sera tohmetek dî hate girtinê ne sera peywendî pindek tiştên dî ve hebin hat bidgirtinê. Lê li vêrê ekîd dibêjin Wekû çalakvan û rojnamevanê dezgehekê siyasî bitin, ekîd dê evê hêcetê pêş vegirin. Belê kak Helkeft, kak Elî amaje pêkê kir ku ew kesên dê têne destserkirin ku ji ber hîn dê têne destserkirin ku li dijî asayîşa neteweyî ye kar dikin. Aya tu li gel hindê ku ev kes ev rojnamevan û ev çalakvanên sivîl ku li duhêkê têne destserkirin li dijî asayîşa netewî kar dikin? Xwedê bara pitir ew kesê hatine girtin ne dizanin asayîş çi ye, ne dizanin netewe çi ye, ne dizanin binemayên asayîşa neteweyî çi ne, ne dizanin ku ew karê dikin ka dijî asayîşa neteweyî ne an digel asayîşa neteweyî ne. Nuke bû bo her du nava me gumana hey. Em bêjin eve asayîşa neteweyî ne yan eve çalakvanên sivîl û rojnamevan in. Bo her du kaviya bit em vî navî bi kar neyînin ji ber ku Ne eve çalakvan û rojnamevan in, ne eve asayîşeke neteweyî ye. Eve hindek kes in gelek şona bo bo pariyekî nanî yan bo meaşekî yan bo gele cira bo gele tiştekî karekî çalakiyekê dikin dijî hizbê. Evê dijî asayîşeke pitir berjewendiyê hizbî diparêztin ji ber ji ber ji berjewendiyê neteweyî. Ji ber hindê ev her du ke heker hevrikiyek navê ne wede çêbitin yan eve vana bigirin Rexne li ser her du ka heye, rexne li ser yekê bi tenê nîne jî. Ji ber ku ez ê piştrast im ji wekî berî nûke min gotî eger rewşenbîrek bihêtin projeyekê rewşenbîrî hebitin projeyê wî rewşenbîrî dê gelek meztir bitin ji postekî Facebookî yan tiştekî li ser singê xwe bimestin. Her çend ev e jî azadî ye ev tiştekî Belê kak Helgef kewate kewate boçî hikûmet û hizb Wergirtin û qebûlkirina vê tiştekî gelekî normal e. Belê kak Helgef kewate boçî hizba desthilat û hikûmet û asayîş xwe te wî astî ka ew asta te amaje pêkê kir ku ew kes e hind giring nînin. Boçî xwîn te wî astî? Tu zanî wekî ez wekî ez ji ageh yan jî ez behsê gelek aliyan bikim di vê mijarê de. Hindek jara ez bawer nakim desthilata Kurdî ya ku hindek kêşe heyn bêhişte bêşte dezgehên xwe yên asayîşî yan yên parastinê yan yên her cihekê dî Heger yekê tiştek ser singê xwe nivîsî herin bigirin an heger yekê postek nivîsî herin bigirin. Lê dîtina min jî ev hindek cara jî pitir karê dezgehên biçîk e, dezgehên biçîk yên asayîşê ye. Ji ber ku ev babetên têne azirandin wekî min gotî ne babetekî gelekî mezin e ku cihetekî mezin yê yê êmnahiyê pê biaxivin. Babetên gelek gelek biçîk in jî ez bawer dikim jî heger ev babetên he bi şêwazekî gelek durist yan bi şêwazekî gelek ilmî û eqliyane ne bihêne bilind kirin bo dezgehên bilindên asayîşê ez bawer nakim rê bidin bo girtina van kesa ji ber ku Belê kak Helkef bes di heman derbasbûyî de Îsa Barzanî Îsa Barzanî û Şêrwan Şêrwanî çendîn car hatiye destserkirin hewra Sabah Etrûşî û çendîn kesên din ev kese kesên rojnamevan û diyar in. Aya boçî? ev kes têne destserkirin û îzaca van kesî te kirin? Ez bijim min bersiva vê pirsyarê da. Asayîşa me ez dê dehbare sîhbare bêjim pitir asayîşeka hizbîye ji asayîşeka neteweyî. An ku ew tiştê tu dijî hizbê dibêjî pitir li defwana balkêştir a heyî pitir li defwana mijareka serekî ya heyî. Dîsan ku ev kesê têne girtin jî bi rastî jî min heta nûke nedîtiye kesekî gelek kesekî gelek yanî kesekî gelek wisa hatiye girtin tu bergiriyê jê bikî yan kesek hat bite girtin tu bêjî bi rastî jî wekî Kak Elî gotî bi rastî ku tu bêjî ev ke vî kesî mijareka gelek gelek kîra hey mijareka gelek gelek mezin a hey ku şayîstiya ser hindê bihête girtin. Heta ku dijî hizbê bit, heta ku dijî hukmê binemalê bit û heta dumahîkê jî. Bo nimûne em diçin gelek naval dihokê bêjin ev e çend sal e bi şêwazekê gelek gelek dijwar yê rexnê dikin bes nehatîne girtin. Yek şo ez navî bêjim Doktor Kamîran Berwarî ku keseke semînara li Cergê Dihokê li ser Abdullah Ocalan did û mamostayê zankoya min nedîtiye carekê hatiye fasilkirin, min nedîtiye carekê hatiye girtin. Ji ber ku doktor e û doktorê zankoye û ew tiştê ew dibêje tiştekî ilmî ye û tiştekî barbêkirî ye û tiştê em çitin gel midîrê asayîşê û gel mesûlê parastinê jî baxivitin şêwazekî ilmî neteweyî bergiriyê ji wî tiştî bikitin ji ber hindê qet qabil nîne ev kesê hebête girtin. Belê, ka te amaje vê kê ka kelke Seyîd Ekrem. Bo nimûne Seyîd Ekrem. Ji ber ku ne em fêr bûyne azadiyê bi kar bînin, ne partên desthilat fêr bûyne azadiyê werbigirin. Belê ka Kelkef. Bo nimûne Seyîd Ekrem. Seyîd Ekrem jî kesekî diyar bû. Bes behsên de grova kir li kanalê NRT yekser hate destserkirin û çendî tohmet bo hatine duristkirin. Bibore ez ser Seyîd Ekrem dît çêt bidin min dît neka gelek gelek cuda hevidin. Ez ji wan kesan bûyme roja Seyîd Ekrem hatiye girtin min wî wî çaxî ez kesê yekê bûme min peywendî bi kanalên RT kirî ku wî demî berpirsekî dî li nivîsîngeha Duhokê bû û min pitirî şeş cara heft cara îmza bû Seyîd Ekrem kom kirîne bo berdana wî bes di wî wextê jî de min pêşniyarek hebû erê boçî demê Seyîd Ekrem berpirsê asayîşa Zaxo ew bû çûna nebûn boçî piştî Seyîd Ekrem ji asayîşa Nema li asayîşa Zaxo bû çûna wî ser hizbê û ser desthilatê hate guherîn. Belê, Kak Elî, girtin û tirsandina çalakvanan û rojnamevanan ku niha li Duhokê bi taybet berbalava bûye, aya cihê xwe de ye? Dîtina min ne li Duhokê bi tenê ev Bes niha li Duhokê diyar bûye. Belê, Ez bêjim te wekî min gotî te bawer neke ku sera tenha postekî yanî em bêjîn yê ku bê mana kesek hat bidgirtinê yan sera wêneyekî hat bidgirtinê lê gelek cara kesên dî jî tên kirdinê belê çiko rojnamevan in ev kesê tenê tên diyarkirinê. Ez bawer nakim ku carekê jî sera tiştekê bê em bijîn bê mane. Belê Kak Elî, bes Human Rêkxirawa Human Rights Watch amaje pê kir ku Îsa Barzanî li ser belavkirina wênê xwe an ku li gel wênê Celal Talebanî û Celan ji ber hindê hatiye destserkirin û daxwaz jî parastina partî an jî ya Duhokê kir ku bête azadkirin. Ev rêxraweka navdewletî hate ser xet. Tu amaje pê kê dikey ku ew kes têne destserkirin li ser tiştekê bê binema têne destserkirin. Kak Hekar, heger tu berawirdiyê bikê li gel min haş babetê biraderî ne ku Îsa Barzanî an biraderekê dî. Lê ez bi xwe wekû kesek min 2007 li kompanya Wişe şûl kirî. Ez wekû di cergê bijîn Zaxo de dijîm. Min çendîn cara ez mame li kompanya Wişe û heyva jî min li gel wan wekû Saîtê Subeyo û li gel ez peyamnêrê wan bîm lê heta nûke jî min nedîtin carekê jî ne asayîşekê ne dezgehekê hizbî ne gazî min kirî û gotî ji ber çî tu vî karî dikê. Min bawer nakim ku li 2007 vica çawa ev rûke ev azadiye berqerar bî û em bêjîn Kanalên ragihandinê pitir bîn û xelkekê me pitir waî bî û nizam ez vê bawer nakim. Belê zor spas bo Helkeft Idrîs çalakvanê civaka sivîl ku pawekê rastê xwe li stûdyê me li Duhokê me re bû. Di heman dem de zor spas bo Elî.